Li navenda bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûn navbera du grûpan de derket. Di encamê de kuştî û birîndar hebûn. Jêderên xwecihê ji nava bajarê Efrînê ragihandin ku duh şer û pevçûn navbera çekdarên polîsên leşkerî û çekdarên artêşa El Şerqiyê li navenda bajarê Efrînê rû da. Di encama wî şerî de çekdarek ji Şerqiyê hate kuştin û şeş çekdarên din ji her du aliyan de birîndar bûn. Jêderên xwecihê dane zanîn ku ta niha sedemên rûdana şer navbera her du aliyan de nehatine xuyakirin. Lê rewşek ji tirs û tevlîheviyê di nava dilê welatiyên Kurd de, nexasim zarok û jinan de afirand. Ji aliyê xwe ve jêdereke taybet ji ARKê re ragihand ku di vê dema dawiyê de bi taybet piştî rûdana zincîreke teqînan li navenda bajêr, Êdî şêniyên Efrînê bi metirsî û bi nerihetî diçin ser karên xwe û ew yek bandoreke neyînî li ser liv û tevgera kar kiriye. Her dem û demekê de şerên bi vî awahî têne rûdan. Li gor welatiyên herêmê û çalakvanên Kurd dibêjin ku sedemên rûdana şer navbera grûpên çekdar de bi tenê li ser çawaniya parvekirina mal û milkên welatiyên Kurd in, herwiha li ser desteserkirina dizî û berheman e. Lewma nakokî derdikeve û bi şer dawî pê tê. Û bi tenê ziyan digihîne aram û seqemgîriya ku ji berê de têk çûye û dibe bareke din li ser mil û êş û azarên Kurdan li herêmê de.